دم باش گهدارên Heavy FM yên hêja û delal. Di xeleka îro de ji koşeyan û ji dar em ê hinek zanyariya li ser zencebîl ji were bidin xuyakirin bê çi sûdê wê ne. Guhdarên hêja destpêkê navê zencebîlê elmî tê naskirin bi zincibîr ofîşînal. Giyakî tibbi ye û ji kevin de cizûrê wê hatine bikaranîn ji bo çareserkirina hin nexweşiyan. Guhdarên delal, zencebîl gelek mudadatê eksedê û meadin û her wiha gelek zeytê giring jî tê de hene, weke zeyta cincîrol û zeyta zincioron. û ev zeytêhan bi rengekî sereke di meadê de û di roviyan de karekî baş dikin. û êşan di sekinênin û heraretê jî nimiz dikin û her wiha dilxelandina li cem jina dû canî di sekinênê ji ber ku bandora wê li ser cîhazê esabî heye. Guhdarên hêja, giyayê zencebîl tê bikaranîn di çareserkirina gelek pirsgirêkê meadê de, weke xazata, wek ishalê, wek dilxelandina sibiha û her wiha ji ber mirovên ku nefsa wan li xwarinê tê girtin. Gelek xelk esîra vî giyayî bikar tênin ji ber çareserkirina şewtandinên cild û hin dî bikar tênin ji bo seknandina êşan û gelek bikar tênin di çêkirina sabûn û mewadê tecmîlê de. Guhdarên hêja ji sûdê zencebîlê ku dilxelandin û vereşana piştî emeliyata sekinênê û lêkolînekê te kes kir ku ግራmek zencebîl berî emeliyê ku werê xwarin wê dilxelandin piştî emeliyê kêm bibe bi nisba 38%. Her wiha dilxelandina sibiha li cem jinên du canî di sekinênê lê ya giring ew e ku bê şêwermendiyan û ji daran newê xwarin. Her wiha xwarina 205 gram rojane û bi dirêjahiya 3 roja di dema dewra şehrî de êşê di sekinênê wek wê wek îbuprofîn yan mîfa mînîk esîd.